Ji her gundekî hûn hatin. Hunermendê Gilêrî Silêman Remo yan Silokoro wek tê nasîn li deverê, dikarîbû stran, mamik û çîroka binerxînê di rêya dengê xwe re. Silokoro di sala 1924 an de li gundê Hinêwiyê ya girêdayî bi navçeya Dêrika Hemkova ji dayik bûbû. Temenê xwe sêheyvî roniya çavê xwe winda dikir. Jimarek stran wergirtin ji stranbêjê Gilêrî Mihemed Xemûr wekû Mêr Elî, Islan Paşa, Mîzo Izêr û Kilêç Xelîl û Mihemedê Zêdan. Helbestvan Fewaz Elî gazindê xwe û malbata wî ji ragihandina Kurdî re anîn li ser ziman, di ahenga Koma Zêwa ya Filklorî ku li dar êxist bû, bi bîranîna şazdemîn salvegera koça dawî ya Silokoro. Yê dikişînê di warê hunermendekî halo de li devera Dêrikê de navdar hunerê Kurdî ji destpêka taliya pênciya heta weke roja xwe ya dawî vî qasî xizmet ji miletê Kurd re kir di warê huner û dîrok û dihate hesêbkirin di rêza dîroknasa de. Ji ber ku çi bûyerek ku dihate kirin wekû Emê Gozê, wekû Eslan Paşa, weke Mîr Mendelî, weke Mîrzo Izêr ev hemû ji çîrokê hinê çêbûne li ser xaka Kurdistanê. Evî kesê hinê bi zengelora xwe, bi dengê xwe û bi wê hejariya xwe û zehmetkêşiya ku dikişand wî zemanî de ev stranê hinê gotin û teslîmî me kirin. Lê belê la divê tê xwestin em jî emîn bin ji vê nama ku teslîmî me kirî re. Dost û yaran. Silokoro tevî astengên aborî yên tê re derbas dibûn, dikarîbû bi deng û gotinên xwe têkeve di dilê civakê de. Silokoro me got temadiyên gelekî feqîr bû û stranvanekî weke wî bar nakim hebê. Rehmetî Abdulê Omerî jî stranvan bû wella. Lê kesî îhtîmam pê nedikir. Wê ê daweta min û te sê şan cem û te razî xwandka xwe bixêribin û kam xwe ê dawet û ca min rî tişkî binê dikê birge xwe dê bibe zarokê xwe xweyî kê. Welatê min tu wî bûka cihanî hemî bax û bihişt û mêrg û kanî şebal û şan û şox. Sicûra keça Silokoro şahid halê xebata bavê xwe bû bi komkirina stran û koletorê kurdî. Diçû ji derve tanîn û li malê çêdikirin, digot keça min halo, kurê min halo, divê hûn jî şopa bavê xwe bigirin. Deqena rojekê bavê we Silêmanê Remo Silokor û bavê Ekrem bavê Sicûra winda nebê li dinyayê û miriyê Kurda bû û miriyê mala Berzanî bû sax xaseten mala Berzanî lê yaxî hingî û niha ne weka dibû. Zirûfê wî feqîr bû yek. Û hikûmeta behs Xwedê ne wî li bîjê tiştekî bikê lê di mala xwe de dikir. Di sala 1998 an de Silokoro çû li ber dilovaniya Xwedê. Berhemên hunermendê gilêrî Silokoro pir bûn, wekû, Strana Salê, Mistefa Zazî, Dara, Şêx Bedrî û Hûda û Berzaniyê Nemir û Îsa Siwar û wiha. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark. Şewitandin û Remê Feqa.